Demê dawî dijî em dibînin gelek agir çêbû taybet zadê deverê gelek şewitîn. Bandora wî selbî çi ye di aliyê jîngehî de, di aliyê xwezayê de? Ana qet haliyen de agir gilkî pir bûye û te dîtiye wexta dibist di mayê germbûnê nexweşiyatê afatê fitrî û heşerî pir dibin di nav cîheta dara dibe wela di xidira dibe wela di mihmiyata dibe. Ew jî em qala agir bikin, agir anga mizareyê me hinek hene agir li erdê xwe dixin. طبعا ev tişt ne baş e gelekî ew jî tesîra yenî ilmiyen heye tanê jî tesîra yenî ser erd heye talet jî tesîra yenî ser telewûs bîî heye. Erda te yani wek bê ew semada berê wexta tu pê dihezibî ew semada te dikerî ê muzarec dikerî tiştekî pê dixesir e yani sala bê re nahêle tişkî jê re ew esmîdê tê da dikir sala bê re tişkî jê re nahêle. Ewaya bişkayî de nu xelas bis agir pê xiz yani ew xwe xelas dike na ne baş e tu cihod bikî çêtir e. Ji bo mesela agir ji bo wexta mero wexta piştî mero mûsimê xuraciyê mero kare di sînorê wê nade işte neyê tu cihod bike sînorê wê nade dora wê nade tu cihod bike ji bo hek xwedê neke agir li vî erdê ket nere li aliyê agir li erdê didî nekeve.